Server Demirtaş, peykerturaşekî ji derveyî rêzê ye. Ji ber ku ew peykerên kinetik çêdike. Ango peykerên wî ne ku bê hereketin. Lêbelê ew radibin, rûdinên, dimeşin, hereket dikin. Her yek nêzîkî heştê hereketên cuda cuda pêktînin. Tê gotin ku berhemên wî dewama yên Elcezerî û Leonardo da Vinci ne. Wek hunermendekî tîne zimên ku ew dixwaze makîneyên çêdike xwedî hestekê bin. Ne ku bi tenê wek robotan tev bigerin. Lewma xwestiye hin hereketên ku aîdê însanan e, derbasî ser peykerên xwe bike. Ji ber ku ew dilivin, ji wan re dibêje kînetik. Vêga em guh bidin hunermendê hêja, ji bo ser xwe û berhemên xwe yên bêhempa hin agahiyan bide me. Ez di sala 1957 de li Stenbolê dayîk bûm. Zarokatiya min li Eyûb û Mecidîkoyê derbas bû. Min dibistana seretayî û navendî li Mecidîkoyê xwend. Bavê min karker bû û emtixaniyekî ji hevketî de bicih kiribûn. Ez nikarim bêjim ku min derfeta xwendineka baş a seretayî ya navendî bi dest xistibû. Lê ji bo min tiştê herî girîng bavê min bû. Piştî ku ez li atolya bavê xwe xebitîm û gihîştim kelecaniyeka teknîkî li min peyda bûbû. Ango vêyekê rêyekan û daber min. Wê çaxê li ser televizyonê bernameyek hebû ku têde qala Leonardo da Vinci dihate kirin. Ew aliyê wî yê gotarvanî, wênesazî, peykertiraşî û zanistvanî bandoreka giran li ser min hiştibû. Ango piştî ku min li da Vinci temaşe kir, rêyekan û li ber min vebû û ez hinekî ji kul û derdên zarokatiya xwe azad bûm. Piştî dibistanê ez ketim akademiyê, beşa wênesaziyê de. Min ew beş xwend lêbelê piştî ku ez mezûn bûm min wêne çê nekir. Ya rast min nexwest wêneyan çê bikim. Belkî jî min xwest ji zanebûna xwe ya berê havil bigirim û derbasî serkarên sêdî min bibim. Ango bi objeyên wek peykeran min got belkî ez bikaribim derdê xwe bêtir bînim zimên. Niha ku ez dû xwe dinhêrim piştî 25-26 salan dibînim ku min her tim tiştên bi mekanîk ku xwedî tevgerekê ne çêkiriye. Hunermend Demirtaş, li zanîngeha Mîmar Sinan beşa wênesaziyê xwendiye û dibêje piştî ku makîne ew qasî ketine nav jiyana me, êdî însan û robot tê gelekî nêzî hevdû bin. Her du bêhev nabin û ji hev naqetin. Di berhemên xwe de ji fîlozofiya Gilles Deleuze û Félix Guattari fêz girtiye ku ew pêşengên poststrukturalîzmê ne. Ew ji piçûkaniya xwe ve ye, eleqeyeke mezin hezkiriye li ser peykerî û mekanîkê. Lewma divê rêyê de meşiyaye û îro bûye peykertiraşekî binav û deng. Demirtaş li Ewropa jî tê nasîn û di demeke nêz de li Hollandê tevlî pêşengehekê bûye û berhemên wî derketine ser kovar û nûçeyan. Ji xwe ez xwe wek yek ji nûnerên hunera kinetîk nabînim. Ez dixwazim dema qala berhemên xwe bikim bêjim peykerên bi hereket. Ev yek ji bo min rastir xuya dike. Bi taybetî karên min ên dawîn zêdetir divê çarçoveyê de ji xwe re cih dibînin. Hunera kinetîk çavdêrî û jêdergeka cuda tîne hişê min. Piştî ku ez difikirim dibêjim gelo ev peykerên min xwedî çûwa teyene, ez dibînim ku eleqeyeka wan a giran bi zarokatiya min, zox û ziravên ku min kişandiye, diltirsiyên min û bi serpêhatiyên min re hene. Min ji van xalan gelek tişt wergirt. Dema ku kes li peykerên min binêrin, dixwazim ew bêjin ev kes qala filan û bêvan tiştî dike. Hunermend Demirtaş mala xwe wek stûdyo bikartîne û li ser her yek peykerekî bi hûrgilî dixebite. Tevahiya planan bi destê xwe çêdike û di dawiyê de berhemekê jê derdixe û dike peyker. Berhemên xwe dema tewaw dike, hem li atolya xwe, hem jî li galeriyên taybet derdixe pêş kiryar û huner hezan. Me jî derfet dît ku werin û ev peykerên hêja li cihê wan bibînin. Hêja Bawdû, Rûdaw, Stenbol.